Li cem min ziman di ser her tiştî re ye. Berê ziman û piştre tiştên din yanî. Ez bi zimanê xwe heme. Ji ber vê yekê jî her demê di karê xwe yê rojnamegerî de di van salên dûr û dirêj de giringiyeke gelekî mezin didim ziman. Ji xwe re hesab bikin. Milk û malê min zimanê min e. Ez ê ji we re çi bêjim? Binêrin her kesî em fêrî zimanê xwe kirine. Me jî hinek kes fêrî kurdî kirine. Yek ji wan jineke Amerîkî ye, Megan Bodit e. Rêvebera lêkolînan di Peymangeha Aştî ya Kurdî de li Washington. Megan çawa fêrî kurdî bûye? Ji xwe re temaşe bikin. Ew bi xwe dibêje, dema ku xwendekara zanîngehê bûye li Washington, Kurd wê demê nas kirine, bi wan bihîstiye, ji nêzîk ve pêwendiya wê bi Kurdan re çêbûye. Piştre çûye li ser Kurdan zanyarî kom kirine. Ev Kurd kî ne, çi ne, ji ku hatine, dîroka wan çi ye? Dîtiye ku Kurd miletekî kevin in, welatê wan hatiye dagîrkirin û bi dirêjiya dîrokê ji bo bidestxistina mafê xwe xebat kirine. Mêgîn berî çend rojan çûbû Rojavayê Kurdistanê jî ji Rûdawê re behsa serdana xwe ya Rojavayê Kurdistanê dike. Ha rewşa Rojavayê Kurdistanê zemet e. Yanî piştî zêdetir ji 10 sal ê şerê li Sûriye, piştî şerê li dijî DAIŞ'ê, piştî du êrîşên Tirkiye li hemberî Efrînê û li hemberî Serêkaniyê û Girê Spî Û niha piştî êrîşên Tirkiyê li hemberî tevahiya binêsazî ya Rojava ku ji bo jiyana xelkê Rojava lazim e, li hemberî ew estasyonên elektrîk, li hemberî ew cîhên enerjî, neft, li hemberî yanî kargehên sivîl. Yanî piştî vê van êrîşan û piştî ew rewşa şer, rewşa gelê Rojava zemetê niha, kahreba nîne, Li cihên wek Heseke av nîne. Yanî ema gelê Rojava wek em dizanin ew gelê berxweder e. Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriye, Rojavayê Kurdistanê heta niha yanî ji bo hebûna xwe di warên xwe de, di cihê xwe de yanî tedikoşin, yanî berxwedan bikin û yanî hin peşketînin hene, yanî hevpeymanê civakî yê nû heye, planê ji bil hilbijartîn heye û yanî heviya me ew e ku yekê min yanî şer bisekine û aramiya herêmê, ewlehiya herêmê were çekirin û di du ku gelê Rojava dikare yanî di warê xwe, di welatê xwe yanî sîstema xwe peş bikeve ji ber ku em zanin li vê derê li Hewler Giringiya ew hebûna rêveberiya Kurd yanî li Kurdistanê ew hebûna statûyê fermî ji bo gelê Kurd e li Başûrê Kurdistanê li Iraqê. Em eynî tişt dixwazin ji bo gelê Rojava û yanî em heviya me yanî rewş wek min got zemet e ema heviya me ku ew peş bikevin û statûyê xwe ew bikin.